ده چارچوبا وان خوانیشانانده ین جبا پشگیری کرنا کوبانه تینه پیکانین ایرو قطابین زانینگه ها دجله خوانیشاندانک لی هم بر زانینگه الباجر آمده لدار خست. خوندکارên zanîngeha Dîcle îro li ber zanîngeha perwerdehiyê êrişên çeteyên Daişê şermezar kirin û diyar kirin ku di çalekî û xwepêşandinên bo piştgiriya berxwedana Kobanî bi dahan hevalên wan ên xwendekar hatine binçavkirin û li hemberî vê yekê nerazîbûna xwe nîşan dan. Xwendekarên ku îro li ber zanîngeha perwerdehiya Dîclê kom bûn xwestin ku hevalên wan ên di çalekiyên piştgiriya Kobanî de hatine girtin zûtirîn bên berdan. Li ser navê xwendekaran Derya Doğrul diyar kir ku di çalekiyên piştgiriya Kobanî de bi dahan hevalên wan ji hiqûqê dûr hatine binçavkirin û cezakirin û vê yekê şermezar kir. Doğrul da zanîn ku her Kurdê bi şeref û bi namûs îro ji bo berxwedana Kobanî li ser piyane. Helwesta dewletê ku hevalên me girtine jî ew e ku em bitirsînin da ku em piştgirî nedin berxwedana Kobanî. Doğrul da zanîn ku kîl hemberî êrişên hovane yê Daişê bêdeng bimîne dê di dîrokê de di rûpelên reş de ciyê xwe bigire. Piştî daxuyaniyê ji bo şehîdên Kurdistanê yek deqe rêz hat girtin. Xwendekar di bin ewlehiya berfireh bêt û biyêrbelav bûn. Cîhanî Zedîn, Kurdistan TV, Amet.